Ji bernameya gundê me dem baş. Di çarçoveya danasîna navçeyên Bakurê Kurdistanê de mijara me ya vê hefteyê navçeya Kiferdizê li ser bajarê Meletiyê ye. Bi boneyê vê bernameyê em ê Kiferdizê baştir binasin. Kiferdizê statûya navçeyê di sala 1990 de girtiye. Berî wextan bi qasî 80 salan bi statûya nahiyeyê hatiye rêvebirin. Navçe 9 kilometre dûrî bajarê Meletiyê ye. 14 gund û 26 metre li ser navçeyê ne. Li gor serjmariya sala 2020 nüfusa Kiferdizê ji 4420 kesî pêk tê. Aborî li ser çandiniyê ye. Navê navçeyê kevnar Kiferdiz e. Peyva Kifer di wateya gund de ye û bi zimanê Suryankî ye. Navê Kiferdizê di pêvajoya dîrokê de weke Keferdiz, Kefersûd, Kefersûk û Keferdiz jî hatiye bikaranîn. Herî dawî di 19 meha kanûnê ya sala 1963 bi biryara Lijneya Wezîran a Parlamentoya Tirkiye navê Doğan Yolê lêkirine. Dîroka Kiferdizê zêde nekevine. Bi qasî 5 sal berê weke gund hatiye avakirin. Lewra jî şopên ber bi çav ên dîrokî û kevnar li herêmê nînin. Di serdema İmparatoriya Osmaniyan de weke nahiye li ser navçeya Kolika Semsûrê bûye. Piştre bi xarpêtê ve û bi avakirina Komara Tirkiye re jî weke nahiye bi navçeya Şîroya Meletiyê ve hatiye girêdan. Firahiya erdnîgariya navçeyê 233 kilometrekare, bilindahî ji asta avê 930 metre ye. Li Rojalatê Kiferdizê navçeya Çinguşa Amedê, li Rojava navçeya Şîroya Meletiyê û li Bakur navçeya Xuxa Xarpêtê hene. Bendava Qereqeya di nav Sînorê navçeyê de ye. Ji bo çandiniyê gelê navçeyê pêdiviya xwe ya avê ji bendavê digire. Dahatuya gelê navçeyê bêtir li ser çandiniya Qeysî û Mişmişan e. Wekî din çandiniya Hinar û tûfiringiyan jî tê kirin. Qeysî ku weke Mişmiş û Zerdalî jî tê zanîn, taybetmendiya herî navdar el herêmê û tevahiya Meletiyê. Avhewaya navçeyê li gor avhewaya berfira dê havînê germ û zûwa, zivistanê sar û barîn derbas dibe. Di demsala biharê de zêdetir şilî çê dibe. Kiferdiz li ser eraziyeke bi çal û kurtik hatiye avakirin. Aliyekî navçeyê çiyayên asê û deverên çiyayî ye. Sê aliyê din jî bi çemê firadê ve pêçandiye. Çiya ji 86 metreyê dest pê dikin û bi awayeke rêk û pêk li herêmê bilind dibin. Ciyê herî bilind ê navçeyê çiyayê Ulu Baba ye ku bilindahiya wî 10116 metre ye. Kiferdiz ji aliyê avahiyên xwezayî û dîrokî ve dewlemend e. Lê piştî erdhêja dawiya sala 2020 ku navenda wê gundê Ayvos ê Xuxa Xarpêtê bû, pirane avahiyên wê yên dîrokî hilweşiyan. Seyrangeha lengergehê 15 deqîqe dûrî navendê ye. Li çiraxa çemê Fradê ye. Ev der ciyekî bêdeng û aram e ku hûn dikarin bi malbatî biçin, dibin dîtbariya Fradê de dema xwe lê derbas bikin. Seyrangeha Qeyacik ji navenda navçeyê nîv saetî dûr e. Bi taybetî di mehên germên havînê de ciyek pêdivî pê heye meriv dikare xwe hênik bike. Ev der ciyekî hêjayî dîtinê ye ku tevî ava xwe ya sar dîmenek derasayî radixeber çavê serdêran. Çiyayê ziyaretê li Kiferdizê çiyayê herî bilind e. Bi ava jêderkên xwe yên xwezayî hewaya paqij û dîmenê 360 pîleyê ya li lûtkeya xwe balê dikişîne. Ev der ciyê herî xweş e ku meriv hilatin û rojavabûnê lê temaşe bike. Çiya bi kulîlkên xwe yên zel ango tûle ku bi zazakî gagiro dibêjin navdar e. Ev kulîlka hêjayî behsê yek ji jûreyên laleyê ye. Bi taybet di mehên gulanê de çiyayê ziyaretê bi rengên vê kulîlkê tên xemilandin. Zel yek ji kulîlkên Kurdistanî ye ku bi taybet li çiyayê Zelê Dêrsimê û deşta Mûşê zêdetir hene. Zelên Kurdistanê bêtir sorin, lê yên zer û rengên vekirî jî hene. Seyrangeha Xalê Giran li ser rêya Xaskento ku nîv saet dûrî navenda Kiferdizê ye. Ev der qadeke bênvedanê ya aram e ku mêvan dikarin bi ava ku pişt çiyayên derdikeve demeke xweş derbas bikin. Li vê derê çirê bi navê Xalê Giran jî heye ku bi dîtbarî dîmenên hêjayî dîtinê radixeber çavan. Yek ji çiyayên hawurdora Kiferdizê jî çiyayê Hazarê ye ku di derbarê wî de 3-4 rîvayetên xeyalî yên bi motîfên îslamî hatine beravajî kirin.
Her cî û warê ku Kurd lê jiyane desthilatên navê wan deran guhertine û bi rîvayetên xeyalî xwestine civakê bixapînin. Peyva hezar di Kurdî de weke hejmar tê zanîn, lê navê çiya ne hezar, hêzar e. Hêzar navê bajarê dibin gola Hêzarê de ye ku yek ji golên herî navdar a li Bakurê Kurdistanê ye. Gol bi pêkateyekî xwezayî çêbûye. Bajarê ku bi qasî 2,5 kîlometre berfire he û dora wî bi sûran pêçandiye, yek ji ciyên herî girîngê serdema Kurdên Xrîstiyan ango zerdeştî ye. Di destpêka salên 1600 de Sîmonê Polonî destnîşan dike ku dibin golê de dêreke bi navê Sûrpnîşan û gundek heye. Sîmon dibêje ew bi qeyîkê çûye gundê giravê û beşdarî ayîna êvarê bûye û li ser daxwaza wî xaça ku li wir hatibû veşartin û pîroz dihat hesibandin nîşanî wî dane. Ev jî dide nîşan ku eleqeya vê dêrê bi dîrok û çîrokên îslamiyetê tune. Kiferdis li gor ciyê xwe li ser xeta mezin a erdhêjê ye. Lewra jî di erdhêja sala 2020 navçeya Xuxa Xarpêtê û ya 2023 Meraşê xisarekî mezin dît. Heta lengergeha ferîbotê ya ku peywendiya çûn û hatina navçeyê hêsantir dikir jî bi erdhêjê re xirabû. Yek ji aktorên Kurd Kemal Sunal ku bi salan ji sînemaya Tirkan re xizmetê kiriye ji gundê Axvanê ye. Tirk jê re Gökçe dibêjin. Kemal Sunal bi salan çand û huner, örf û adetên aydê Kurdan bi awayekî pêkenokî û laqirdî pêşkêşî temaşevanan kiriye. Ev jî ciyê malxirabiyê û mixabiniyê ye. Belê temaşevanên hêja, mijara me ya îro navçeya Kifer dizal ser bajarê Meletiyê bû. Em ê hewl bidin hefteya bê bi danasîna navçeyekî din derken pêşberî we. Hetanî wê demê her şad û bextewar bin. Silav û rêz.